Endamê Encûmena Seroketiya PYD'ê Salih Mislim ragihand ku ew naxwazin Sûriyê perçe bikin, ew jî dixwazin axa Sûriyê yekgirtî bimîne. Mislim got, Ew dixwazin li Sûriyê demokrasî hebe û venegere Sûriya dema rejîmên berê. Dibêje biryarên bêyî wan werin standin, ew bi ti awahî pabendî wan biryaran nabin. Her wiha eşkere kir ku Mezlûm Ebdî Fermandarê Giştî yê HSD'ê hem nûnertiya HSD'ê dike, hem nûnertiya Meclisa Sûriyê Demokratîk MSD'ê û nûnertiya Rêveberiya Xweser dike got. Dibêje ew bi navê Mezlûm Ebdî bi navê hemû pêkhateyan diaxife, Kurd, Ereb, Suryanî. Dibêje li navçeyên wan her kes xwedî maf e, kêmasiyên biçûk hebin jî têne çareserkirin. Berpirsê PYD'ê got, pêkhateyên li bakurê rojhilatê Sûriyê naxwazin vegerin berî 2011 an û rejîmeke dîktator naxwazin.